Belê Hecî, kerem kî. Efendim, ez ê hekayeta Siyahmed Xecê bêjim. Bira cemaetî guhê xwe bidê, eger kêmasî hebin jî bira me bibaxşînin. Dibê Siyahmed bavê wî diya wî dimirin. Wextê dimirin êtîm dimîne ku êtîm ma kete ber destê ap û amojinê. Ap û amojinê xweyî kirin, de ka xweyîkirina xerb ku meva xweyî ke ja Siyahmed delalî bû, ja por ekî qîç li serî bû, meriv qîmîş dikir lê binihêre, ja ma neşûştî, ja ma nexweyîkirî, ja porê wî weşiya, keçeliyê xwe avêtê, serê wî temam keçel bû, ja Siyahmed nehate xweyîkirinê, kete ber destê ap û amojnê, apê wî amojna wî rabûn xistine ber golkê xelqê. Çûn ber golika heta êvarê, êvarê ku dihat, wê bihata malê, birçî dibû, ji amojin bû, amojinê guh nedidayê, rojekî hat lê nerê amojina wî nan davêje sêlê, ewî jî wisa birçî bibû, ji ber golkê xelqê hat, destê xwe vête nanekî ji ser sêlê hilda. Wextê ku nanek ser sêlê hilda, Amojna wî tîrek hilda tîrek li nav serî wî da. Apê wî jî dest avête şîşê. Sî Ahmed dilî bi halê wî şewitî, derkete derê malê, ji xwe û halê xwe re xwe da ber dîwarekî, li ber dîwar wê kilamekî bêje. Ka wê çi bêje, wê çi ji halê xwe re fehm bike. Dikarî dengê xwe, eger ku aciz bî dikarî dengê xwe niviz jî bikî. Wî Xweda sibeye dilê min dibê. Çawa te ji min standiye Qasim Axa Pîradê. Te ez xistime li ber destê ap amojinê. Apê ez xistime ber kar û ber xigolkê di xelqê. Li wextê êvarê dihatim malê, hesretiya min dibû nanekî germê ser sêlê. Li min ê destê xwe davête nanekî germî li ser sêlê. Amojna min dest davête tîrê apê min dest davête şîşê. Law li min dan ez derketim li derê malê. Bê kure kura min digirîm li ber dîwarê xelqê ê deblo deblo ê de min dewran. Sî Ahmed wisa dewam dike midetekî rojekî zûtirkî tê zarok e. Zarê xelqê ji xwe re top dileyzin, hol dileyzin, çi dileyzin ew jî diçe nava zara. Ça dikin tayînek lê dixe kurê pîrekî jinebî hebîye kurik dikeve xwarê milî û dişkê. Milî û dişkê pîrê bi destê kurê xwe digire hilde tîna cem apê û amojnan û şikiyatê wî dike. Dibê êtîmê we lê xist îro milê kurê min şikêna. Ê ji xwe berê lê maniya bûn. Îca ew jî ku wisa ku daha şidet kir. Apê wî got pîrê dey neke, got bira ehed wed be. Saeta ku ew were vê derê ez ê îşev serî wî jê kim. Zarokekî cîna re seh kir. Seh kir çû cab day got Sî Ahmed. Wele pîrê çûye şikiyat kiriye bi apê te amojna te, apê te amojna te ji te re sond xwarine, Xwedê tu îşev herî malê wê serê te dixe wir jê kir. Hema rabe ji xwe re terke dinya be tu xwe ku de davêjî lê xere. Sîahmed zarok bû, giriya, tirsiya, berê xwe da Sîpan. Berê xwe da Sîpan, hilkişiya çû derkete etekê Sîpan. Payîz e, sar e, serma ye. Kevirekî wiha yê mêl hebû jê re digotin kevirê şikêrê. Mîna şikeftekî. Kete binê kevir, îja dilî bi halê wî şewitî. Bav tune, dê tune. Kete ber destê ap û amojnê, îja ji tirsa revî hat derkete wî serî wî çiyayê Xalîsen. Her tebayê heywanê çolê tê de hene, yirticê heywan hene. Kete binê wî kevirê wê ji xwe û halê xwe re bêje ka çi halî be wê çi xwe re bêje. Digo lo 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 Wî Xweda sibeye dilê min dibe êw. Payîze fîkîna bayê kure li min tê. Me hûr hûr pilîskê berfê pê re davê. Îca wê çawa be ji halê min û sir û sermê în devlo devlo ê dem dewran. Sîhme ji tirsa ap amojnê berê xwe daye pozê Sibhan Daxê. Law ketiye binê kevirê şikêrê êw. Eva sêwiya ji xwe û hala ra dibêje ê hem dibê ê devlo o devlo o ê dem dewran. Divê gelo wê çawa be ji halê min gur hirçê di çolê. Îca wê çawa be ji halê min û birçîbûnê. Gelo wê çawa be ji halê ê min û berf bagerê ê deblo deblo ê deb dewran. Ne dibê siyax me ji xwe û hala ra ca dibê. Kalê Nûranî Xizir eleyhîselam derdikeve li wê û destê xwe dide li ser pişta Siya Ehmedî Silê. Digo law netirse hetanî emrê te bibe 31 sal li dunê. Tu însanî vê dewrê pişta te danayne erdê. Emrê te bibe 31 sal wê ecelê te were bi destê heywanekî çolê ê devlo devlo adem dewran. Le divê Siyahmed. dikişîne serê xwe xîlikê. Pişta xwe dide belekê di berfê. Berf di bin de dihale pişta ewî digihîje gulik û gupikê digihê. Siyahme razaye bê çirpe çirpa xudanê di sera davê devlo devlo bi dewran. Efendim Xwedayê Teala keremek pê re kir, Xizir eleyhselam jê re yardim bû, destê xwe piştê xist. Mat binê kevirê şikêrê de îca sibê radibû û ji xwe re nêçîr dikir. Wextekî di sîpan de karê xezala zehf hebûne, bizinkovî hebûne, gakovî hebûne. Ji xwe re nêçîr dike, tîne tê di binê şikeftê de agir dadide, goştê xwe dipêje, dixwe û ji xwe re pê de dewam dike diçe. Dewam dike diçe, yek hebûye heft sal bûye jina wî di mala bavê de bûye, qelenê wî tune bûye ku qelen bide jina xwe bîne. Apê wî dibê kesê ku here ewî îtîmê ji pozê Sibhan Daxê ji min re bîne, ez ê qelenê wî bidim jina wî malê derxim. Eva radbe lê dixe diçe cem apê wî dibê wele îsal heft sal e jina min ji bo wê qelen ma mala bavê da. Tu çi dibêjî ji min re? Dibê here ji min re ewî îtîmê ji pozê şikêrê bîne, were ez ê qelenê te bidim daweta te bikim. Jina wî dergîşiya wî seh dike. Seh dike ku wê mêrê wî here siyahme bîne. Bi mana avê satilekî hildide tê diçe pêşiyê ser kaniyê. Dêna Xwedê li hespekî siyar e Wê hildikişe here. Diçe jê re dibêje wê kilamekî bêjî ka wê çi bêjî jinik wê mêrik çi cewabî bide. Digo lo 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 Lew tu bidî xatirê navê di Xwedê Îsal heft sal e ez ji bona qelenê te mame li mala bavê. Kuro ez ê heft salê te jî bimînim neçe ewî îtîmî neyne li ber destê ap amojinê Devlo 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 ê bi dewran. Hêja wê mêk ji dergîsiya xwe re bêje. Dibê lê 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 Qîzê min li nava wî hestî hinavê niha ku tu peyda bûyî jê. Heft salê te temam bîye çavê te hê li heftê dinê Wele ez ê herim ewî îtîmî bînim li ber destê ap û amojinê Wê qelenê min bidin te derxê ji mala bavê Devlo devlo devlo. Saet xweş. Qîçkê wê jî radêje. Belê. Digo lo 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 Law belkî tu ji vir de herî bi xêr şayî bi selametî li wê. Tu ji wê de vegerî bi dilê şikestî vegerî ser misêwiyê. Ez ji te re dibêjim neçe ewî îtîmî neyne li ber destê ap amojinê. Devlo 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 ê de devran Ala qîzkî pişta xwe dayê çû lawik jî hespê xwe siyar bû lawik û zarokeke Xwedê ji teze daye min ji min re ez qet sekinim êdî. Sibeye tavê daye Siyame ji şikeftê derketiye kevirekî bilind heye Xweda ser kevir ji xwe re aliyê memleketê xwe gundê xwe ciyê xwe dinêre dilê halî dişewite. Têna xwe dayê siyarekî hûr û kûr ketiye rê ji wê de dikişe tê. Ji wê de dikişe tê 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 nêzîkî wî dike dibê heyran ez ê hilkişim herme heta ku ez ê gazî bikim bira were ez ê bi dest wî girtî min dimerim. Gazî dike. Kuro dibê êtîmî gurî ji wê peya be were min neyne ba xwe. Siya me zehf pê re lava dike, zehf rica dike bê tu dî xatirê Xwedê. Ez ji ap amojna xwe xilas bûme, derketime serê vî çiya xwedê min bûye heywanê çolê. Ka te ji min xêr e, tu dawa çi rihê min dikî? Kuro wele dibê ez ê te biherim wê apê min, apê te wê qelenê min bide, ez ê jina xwe îsal heft sal e li mala bavê ye, ez ê daweta xwe bikim. Siya me zehf lava rica dike, Xizir eleyhselam dikeve bîrê. Wextê ku dikeve bîrê ji wir de peya dibe. Ji kevir de peya dibe tê tê nêzîkê wî, destê xwe davêje milê wî mînanî zarokekî ji ser pişta hespê kaş dike tîne erdê. Ku kaş dike tîne erdê ji wir de destê xwe ku davêje milekî wî lê dixe milekî wî ji kokê we diqetîne. We diqetîne destê xwe li nav çavê wî dixe postê ser çavê hemû dişimitîne tîne xwarê. Diranê wî beş dike. Dibê lawa le min ê te bikuşta min te da xatirê wî kevinê ku çavê riya te ye. Destik tê belê xer. Siyarê hespê xwe dibe destê xwe dide hemêza xwe vegeriya hat watê qîzik çepî şîr neve dirarî wî beş dikin. La dibê te xebera min nekir min ji te re nego neçe. Î tîmek bû şibû ji xwe re li çiyê sitirî bû. Te rabû çû wiha xwe rezîl kir tu hatî dê jî here bikeve nava ciya. Êdî kes nikare bi ser Siyam bikeve. Siyame ji wê peya dibe tê diçe Leterê. Diçe Leterê xanek li deveriya Leterê hebûye. Wî çaxê memleket xalî bûye mînanî niha şên nebûye. Wî çaxê barbir temam bi gewranê bazirganê deva bûne yê hespa hêstira bûne çi bûne gewranî bi wî çêbûye. Siyame xwe dide devê rê Çi gewran devê ku tê şêrînê davêje xanê, çi tê ku şêrînê davêje xanê, êdî ew rê îptal dibe. Ji tirsa wî kes newêre here were. Midetekî dimîne, îcar Sîhame êdî kes nayê naçe bêhna wî teng dibe. Radibe defkeyekî datîne ji berde çivîka dibe, çivîka bimîne ser bîna bêhna pê derê. Berde çivîka tê qeda kurê qiralê Lîzê bîye. Ew jî xortekî bi ser bi xwe de bîye. Siyarê hespê xwe ye, ew jî ji xwe re nêçîr dike, tê di wê re derbas dibe, çivîkî wî ser defkê difirin. Ku difirin, eva ji cî gazî dike law dibê min bi zorê îsa du roj e çivîka tîne ser defkê, te çivîkê min ser defka min rakirin, wellahî tu ji min xilas nabî. Her du li wê derê mînanê du gamêşê box elemişê hev dibin. Dibê wisa li hev dixin, erd li ber pê hespê wan diqerişe. Qeda dibêje dibê peya be me rihê van heywanan nedaye em bistînin. Peya be bira hespê me biçêrin em ê dest bavêjine kemerê quwetê. Kî ji me kî avêt erdê û serî jê. Wila her di hespê xwe peya bûn hesp berdan dest avêtine kemerê quwetê. Hevdu birin anîn wisa dibe mînanê kotanê şêplik erd li ber pê wan diqelişe ku pirî şintên. Ciyê xwe teze dikin, Sîamed bê ya Allah ya Xwedê destê xwe li kemera qeda dixe ça ku bilind dike datîne erdê. Ku datîne erdê çok dide ser milê wî, dest davêje şûrê xwe ku bavêje hêsirek ji çavê qeda de tê. Sîamed bê law dibê tu mêrî ji bona kevçiya xwe çi digirî? Rabe dibê ez serê te jê nakim. Law wele dibê ez ji bona kevçiya xwe nagirîm. Yalnız dibê hê tu kesî pişta min dananî bi erdê. Ku te pişta min daniye erdê ez ji bo wî bidigirî. Êle û rabe ku dê ey ser serê te jê nakim. Êle ey ser dê em ê sozek bidine hev. Tu birayê min ê mezin, ez birayê te yê piçûk. Ez tu wexta ji gotina te dernekem bê gotina te tiştek nekim. Her du li wê destê biratiyê didine hev. Îca ku bûne du heba êdî Kesinlikle ew rê hate qapatkirinê, kes ber pê neçû. Midetek min e rojekî Sîame dibêje dibê qeda, dibê ha, dibê qeda. Dibê terziyekî file li Elcewazê heye, dibê were em hene balê heye me ji xwe re dersek kin bibire. Bira be dibê. Evana ji wê bi rê dikevin tên. Em ê jî ewil wê hebe bidine sekinandinê. Bavê Xecê heft heb birayê wî hebûne. Ji memleketê aliyê Bişêriyê li Wiyalê ji wê derê axakî dawa Xecê dike, nadinê bi şevdizî radibin bar dikin êla xwe çadira xwe tên. Ji ber wan direvin tên li sûtê çadira xwe dikutin. Xecê tenê çadirê daye bavê wî her hebrayê wî çûne nêçîrê. Xecê ew şev xewn dibîne. Xewn dibîne ku du heb têne mêvaniya wan, yek Siyahmed bûye yek Qeda bûye. Dibê wextê ku gemê hespê xwe derdixin davêjine ser kom perê kom digije erdê. Ew wisa xewna xwe dîtiye, ewana wî çaxê diçin dina xwe dine çadirekî di sûtê de vegirtiye. Siyahmed dibêje bê Qeda dibê hat bê Qeda ewa çadir anî heta nez ew qas lê rê çûne hatine tune bûye. Eva çadira qoce felekê hatiye li vir vegirtiye. Ca me herin ez ê pirs bikim gelo qedera min serê qîza kî ye. Evala wata ku tine devê çadirê dina xwedê qîzekî ji tojê kom derket kete tejekî din. Qîzik çawa ne aqil serê me hev diçe me hev nabîne dibê mînanê stêrka asîmana diçilwile xecê. Li ber derê kon ku peya dibin, qîzî dikeve hundir, ber kon re dinihire ku rû dibê we xewna min e. Wextê gemê xwe ser devê hespa dişiqitînin davêne ser kon, kon tê li erdê va zariqe wellahî dibê ewa Sîyamed qedane. Wextê rûtinê Xecê ji wan re qehwe çêdike, çi çêdike tîne dide wan, Sîyamed wiha lê dinihire dibê qeda dibê ha. Dibê qeda min re nedît. Kuro dibê cerabe tu bahaneyekî bike ça bikî ku ez bibînim. Dibê ji min re bêje ez ê qehweyek ji min re çêke. Ez ê rabim qehweyek ji te re çêkim ku manî da destê te li qehwa min manî bigire. Bê ev çi qehwe te daye min. Hêrsa xwe li min bîne, şûrê xwe bikişîne berde min ez ê birevim. Ez ê birevim xwe bavim me pişt xecê wate ku rabû pêşiya me tê û çaxê bibîne. Kuro dibê tu çapê dikevî lê dixê min dikujî ya ji min hebe ha. Zaf ecele neke, dibê temam. Qederek disekin min dibê ka re ji min re qehweyekî çêke. Qehwe qeda radibe ji re qehweyekî çêdike. Qehwê dibe çêbe keremkê axayê min dibê wextê qehwê lê dinêre li viyanê maniyekî diger ya û dibê eva çi qehwe te ji min re çêkiriye ez vî qehwê dixwim. Fîncanê dixe nava tiliyê xwe axa lê dixe ku lê dixe davêje li emiya wî dixe xûm ser serî do tê xwarê. Şûr hildide, wey te wiha çêkiriye, qêrînê xatûnê ji bo yê xwedê dibe axayê min hêsteyê min kuje. Xecê radibe pêşiyê dibê gere tu bidî xatirê min û çaxê Xecê rind dibîne êdî qarşî siya Xece qeda nabe. Ji xwe re rûtinê pirs dikin dibê hûn çi kes in, hûn kî ne, hûn ji ku tên dibê wele ewqas ez nikarim bêjim yan min dibê ez qîza filan axayê me, heft birayê min hene, bavê min heye ka dibê bavê min birayê min çûne nêçîrê. Ê wê kengê werin dole ber bi êvarê yê werin. Ewana li wir dimînin Xecê dilê xwe da dibê heya welle dibê bavê min birayê min jî merine me serwext in. Ewana jî du heb herîwanê wiha li vê derê rûniştine. Heta hev serwext dikin tirsim hevdu bikujin. Wextê ku ew ji wê da tên Xecê diçe pêşiya wan. Diçe pêşiya wan dibê Ew ji du hespê wan li wê derê devê çadirê dimîn xercê dibê ev çi hesp in derê çadirê? Dibê bavo dibê eva Siyahmed qedan e. Nebê nebê hûn xeberekî ne li rê, xeberekî kêm zêde dibêjin, Xwedê zane dibê serê we her hefta jî jêkin. Werin ji xwe re rehet rehet rûnin sohbet mihbet. Evana wexta tê tu selam aleykum aleykum esselam wisa xweş wisa temîz hevdu zarmîş dikin sohbet mihbet dikin. Zehmet taymiş nabe bê qeda dibê ca bêje ku re eva qîzkanê gelo mêr kiriye nekiriye. Ev qîze bûke çi ye? Jê pirs dike axa dibê eva qîze bûke dibê wele law qîze. Hal meseleyê min qîzê jî ev e. Eva bû midetekî em ji ber axa me fîrar kiriye em hatine vê derê dawa qîza min dikir min nedayî ev me derketine vî welatê hûn. Axa dibê eva Siyahmed e dibê ez ji birayê xwe re dawa qîza te dikim. Xwedê jî qeder kiribiye. Ê law dibê ez ê xortekî min a Siyahmed ku bibînim, qîza xwe li ku bidimê. Li wê derê sozleşmiş dibin. Sozleşmiş dibin heta sibê, sibê radibin. Ew radişine nîçîrî, eva jî radibe dibê em ê jî herine Elcewazê. Em ê ji wan re mesel meselekî bikin, em ê tevdîr mevdîrekî bikin, bînin werin çend roj û em ê daweta xwe bikin. Ewana wata ku ji wê bi rê dikevin diçin, Siyahmed qeda heta nêzîkê Wêranqazî diçin. Siyahmed bê qeda dibê a dibê me yaniş kir. Dibê çima ê kuro dibê ez hatim tu hatî eva qîska hancî mimlî ye. Pekî ku ew merivê ku li pey ne werin dest wî girêdin qîskî hildin bin herin em ê li ku xwe bigihînê. Welleh dibê xebera te ye. Ê leyse dibê em herin yek ji me bira li wê be. Dibê qeda li wê dimîne, zîhame qederê çer cara din jê re şikek çêdibe ya dibê min qeda hîşt. Qeda him ji min bedewtir e him ji min mêrtir e. Ku rabe xecê hile bihere ez ê li ku bibînim. Cara din girî zivire tê. Qeda dibê bira tu çima hatî dibê bira bi Xwedê dilê min te rûnenişt. Ku ça? Ê bi Xwedê dibê tu ji min bedewtir î ji min jî mêrtir î. Ku tu xecê hildê herî ez ê li ku pê te kevim. Kuro bira dibê ewî zenê nebe ba xwe. Min ji te re gotiye tu birayê min ê mezin î ez birayê te yê piçûk im tiştê wisa çênabe. Welleh dibê nabe dibê ez ê dest bi te qeyd kim te danime devê çadirê her. Kuro dibê eva jinka hanê mîmilî ye te hewdê eskerî li pey hat. Hêç û mesen destê min vekirî be heta ku rih li ber rihê min hebe ez nahêlim kes ser keve. Ê ku destê min girêdayî be wê biherin. Welleh ku ez ê dest bi te qeyd kim. Dest pê wî qeyd dike, kilîta qeydê dixe cêba xwe, sîya dibe lê dixe diçe. Ew hey diçe, bira ew here, ewanê ku ewilî li pey destwedî wî bûne eskerekî giran dikin, bi pey çadira wan dikevin, hadê, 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 hadê tên li wê rast tên. Watê ku rast tên, bavê wî birayê wî derdikevin bi hev re herb dikin, çi dikin, ça dikin, lê dixin bavê wî her heb birayê wî dikujin. Esker giran bûye. Axa dibê ku ro diherin xecê ji min re hildin bînin werin. Sîame dibê em xwedê ne sê heb xort hatin qijê dibê rabe. Xwedê mala wî xirab bike. Dibê şûrê min ji kalan bikişîne bixe devê min. Qeda dibêje. Qeda dibêje dibê heta ku rih li ber rihê min hebe ez nahêlim ket dikeve çadirê. Ew wextê ku min kuştê îcar jî gor bavê te û Sîame û kî çi kir kir. Wextê şûr dikişîne dixe devê û xwe dide devê çadirê. Kîjan tê lê dixe, kîjan tê bi devê xwe lê dixe. Ewa axa dina Xwedê ew merivê ku çûn nehatin. Çend hebê din dişîne, çend hebê din dişîne diçe yaw dibê merivekî li wê qeydkirî ye, şûr di deva de ye, nahêle kes keve ser e, hevî tev kuştin. Ewana bi hev re bi tîra, bi kevana, bi çi xwe digihînê. Xwe digihînin li devê çadirê lê dixin, zêde birînê wî çê dibin, destê xecê digirin bera kaş dikin, qeda digirî, dibê Xwedê me re sîame xirab bike. Divê eger ku destê min qeydkirî nebîya min netişt kes bi ser bikeve. Ema êdî ez çûm, ya Rebê tu rihê min jî nestînî, heta eva kurê kerê were ez jê re bêjim. Îja kengî Xwedê rihê min distîne bira bistîne. Qeda di wan birîna de wisa dimîne, Siyame ka ewro tê, sibê tê, du sibe tê. Tê wextê dinihêre qîjîna têk tuya ser kon radibe. Kes tune ne, kon pirtî pirtî kirine. Bûrayê wî, xezûrê wî gelek jî esker hatiye kuştinê. Xwe digihîne ser qeda, qeda nalenala wî ye, dibê qeda ew çi bû? Dibê Xwedê derê te dade. Law dibê wele ku destê min qeydkirî nebûna, Xwedê firsend min da, min nedîşt kes bi ser keve. Ê law wele êdî lê xistin, min jî kuştin, birayê te jî, bûrayê te jî tev kuştin, Xecê jî bi virê handa hildan birin. Qeda ji wê dimire. Qeda ji dimire, Siyame, Siyayê hespê xwe dibe bi pey wan dikeve. Bi pey wan dikeve diçe ka hetanî kê derê. Xwe digihîne wana lê dixe wana ji hev tarbarî dike. Cara din ê Xecê davije terkê xwe tê. Tê heta derdikeve diyarê xûkê li wê derê aciz dibe. Dibê Xecê dibê hawle dibê westiya me. Dibê ca çoka xwe dane serê xwe me ser çoka te. Ez hebe razêm em ê ca rabin herin. Diyarê dina xwe tê çêlekekî bi ga tê şeşheb boxel pey ne. Ji bo wekî gewrê xiştik tê dane, li wî dixe, li wî dixe, li wî dixe, dixe çêlekê hemûya distîne. Distîne xecê dilê wî dişewite ka çi tercîh dike, digirî. Digirî hêsirekî wî dikeve ser sûretê Siyame, Siyame çavê xwe vedike dina xwedê xecê digirî. Dibê tu çima digirî? Qet dibê, wele dibê tê bêjî. Zar zorlaniş dike dibê wele ew çêleka hanê çû, pêşeş boxê gevezê belav li ser bûn. Boyekî cixikî kete navê lê xist çêrek ji teva stan dilê min şewitî ez giriyan wey got demek ew herhe boxê bedewê rind birayê te bûn ewê cixikî ez im. Bira ehed wehd be heta ez ewî boxê nekujim goştî bi te nedime xwarinê te heta xwe nekim. Heta wira çi ye? Eh, heya vir hatiye. Ay. Bu şiklê pê de diçe û Sî Ahmed dide pey çêrekê. Diçe diçe derdikeve serê sîpan. Bi serê sîpan dibê wele xecêl peyê min tê şaxê sîpan kûrên wê inda be. Îca nîşanê xwe pey davêje. Carê sola xwe davêje, carê gora xwe davêje, çakêtê xwe davêje. Belê. Xecêl sar pey top dike heta derdikeve wira ga şer dike. Ga ku wî qoçê xwe lê dixe davêje û çilmê, êdî ew xercê wê derê ji hev re dibêjin, dibêjin heta xwe aya emanetê xwe wek stîne. Ji ber ku Hecî evî berê qismekî gotibû an jî bi temamî gotibû qismek wî evê ji vir şûnda hatibû qeydkirin. Me li vir birî ji ber ku me nexwest em Hecî zêde Hecî Mihemed zêde biwestînin jî. Loma me li vir qedand ji xwe ew qismê din ê di destê me de heye. Mala wî ava, Xwedê rehma xwe li dê û bavê wî û kesê ku guhdarî bike. Wê here xecê bîne. Wê here xecê bijin. Xecê dîtin. Ew xwe ser çava. Ew ku peya bû xecê kete hundir. Xecê jî çand xewna xwe da tarîfa wan çêkir. Wellahî got Ewasî Ahmed qedan in. Got birayê min jî wî ji nêçîrê de werin hetanî ev hevdu serwext bikin Xwedê wî lêxe her hev birayê min bikuje. Xecê wextê birayê wî hatin pêş de çû pêşiya birayê xwe. Gelî bira got destê xwe bi xwe bigirin. Du heb mêvanê me hene Sîahmed qedan e. Nebê hûn ji kulê girantir xeber ji wan re dibêjin. Werin xweş xweş qarşileşmiş bibin heta çikanê rêwîtiya wan derbas bibe ku diçin. Evana wata ku tên selam aleykim, aleykim eselam peya dibin, sohbet dikin, muhebet dikin ji xwe re. Ka nan, xwarin, xurek falan filan. A beriya wî de qeda Xecê wata ji re qehwe çêdike tîne tê, Sî Ehmed rind nabîne, dibêje qeda dibê ku roja be ji min re qehweyekî çêke. Yalnız dibê ez ê li te manî bigirim, ez ê hêrsa xwe li te bînim, ez ê bire ku li te xim, tu bireve xwe bavêje pişt Xecê, ez ê Xecê û çaxê bibînim. Sî Ehmed wate ku qehwe jê re tînin tê, qehweyê manî digire, fîncanê dixe nava tiliyê xwe ku findoqek lê dixe, davêje li eniya qeda dixe, xûm ser de tê. Dest davêje tivinga xwe ku berdidê, eman xanim eman boyê xwe de axayê min hêrs bibe wê min bixe. Xecê radibe pêşiyê destê xwe bilind dike, Sîhamed tam dibîne, vedigere jê disekine, dibê ku tu nêbî min ê yê bikuşte, çi qehwe ji min re çêkiriye. Dibê Sîhamed dibêje qeda dibê ca pirs ke çike gelo eva qîz e, bûk e, jin e, sozda ye, çi ye, çi nîne, em pê bihesin. Qeda pirs dike ji birayê wî dibê wele hal meseleyê me ev e, dibê eva xwişka me ye, em ji welatê Bişêriyê hatine, axayê Bişêriyê hemû lê rabûn, me jî neda, me rabiye bi şevdizî li konê xwe hildaye, me qest kiriye em hatine derketine vî welatê Serhedê. Dibê ji min re dew bike çika çi dibêjin. Qeda dibêje wan dibê gelî bira dibê eva Sîahmed e dibê dawa Xecê li we dike hûn çi dibêjin. Her bi her bira li hev dişêwirin dibê law em ê xortekî mina Sîahmed li ku bibînin Xecê li ku bidinê. Baş e dibê eva me ser serê xwe qebûl kir me dayê. Ewana sozleşmîş dibin, ew rû disekinin heta sibê, sibê Sîahmed dibêje em ê hene cewazê, em ê ji xwe re kinca jî bibirin, em ê meselekî bikin, em ê paşê werin daweta xwe bikin, xecê hildir herin. Diçin diçine heta nêzîkî Wêranqazê, Sîahmed dibêje dibê qeda dibê ha dibê kuro me neheqî kir em hatin, dibê ça? Ê la dibê eva mêzikana xwe yê dijmin in. Ku em herin ew jî werin her heb rayî bikujin, xercê jî hildin biherin. Em nizanin ku kula ji birin e. Wala dibê xebera te ye. Ê leyse dibê tu here li ber kom be, ez ê herime cewazê mesrefê. Ew jî pê re tê dibê ez îca jî xecê bibînim çika xecê ji xwe bedew e. Tê derê kon care din dibêje dibê here wala qeda hem ji min bedewtir e hem ji min mêrtir e. Kuro ku xecê hildek ciyek de bihere ez ê li ku bibînim. Li wê radibe dest pê qeda qeyd dike. Kuro bira dibê qeyd neke min. Law eva mêrkana xwe dijmin in. Te hew dî dijminê wan pey me hatin. Destê min qeydkirî, pê min qeydkirî. Wele wê min jî bikujin, Xecê jî bikujin, birayê jî bikujin. Wele ez bê emniyeta min bi te nayê. Bi Xwedê dibê ez ê dest pê te qeyd kim paşê herim. Dest pê wî qeyd dike, siyar dibe lê dixe diçe Ercewazê. Eva wexta ku diçe Ercewazê, Ew êla wan ê ku li wê dawa Xecê kirine eskerekî giran dike, destedû, destedû, destedû tên li wir rastê wan tên. Ew herha birayê Xecê li hev dixin, herha birayê Xecê dikujin. Axayê wan dibêje merivekî dibê tu herin ji min re Xecê ji kon derxin bînî werin. Qeda dêna Xwedayê ku meriv hatin wê Xecê biherin, dibê Xwedê mala Siyame xirab bike. Xecê dibê tu şûr têxe devê min ji kolan bikişîne heta ez sax bim ez neherim kes te bihere bi devê xwe wextê ku ez mirim îdî gor bavê te hûn. Dibê qeda bi devê xwe şer dike belkî qederek însan ji wan dikuje evana jî ku pirê bi şûra lê dixin îdî birînî wî sar dibin paşê tên bi destê Xecê digirin di ber wan re kaş dikin hildin dibin diçin. Qeda dua dike ji Xwedê bê ya Rebî tu rihê min nestînî Heta ev kurê kerê tê evî wiha kir, hê çi rmese ez bêjim a bi vê rê anda çûne. Siyame sibê wextê tê dêna Xwedê qêrîna te tu ez ser kon radibe ehe dibê ez a mal xirabê wele dibê teşqelek hatiye serê wan. Wextê tên dêna Xwedê gele însan hatiye kuştin, her hebrayê Xecê kuştî. Xecê tune, qeda jî hema nalenala wî ye. Qeda dibê ev çi bû dibê Xwedê derê te dade lew. Eger ku te dest pê min qeyd nekira, wele min nedihîşt Xecê jî here, min nedihîşt ev xwe zehiyet jî bibe. Wele law dibê ew merivê ku dawa Xecê dikirin ji ber revandibûn anibûne vira, hatine vê derê li vê derê dîtin, herb kirin, herheb bûnayê te kuştin, hatine ba min, min jî şûr bi devê xwe evan merivana kuştin, li min xistin, min qet qetî kirin, wele Xecê jî av bi vir da birin, Min gotiye Xwedê tu rihê min nestînî heta Siyame te jê re dijim. Qeda jî emrê Xwedê bi cî tîne. Siyame siyarê hespê xwe dibe pey wan dikeve. Diçe hetanî devê ava yamê xwe digihîne wan. Kew eskerekî kulî ye, Siyame dikeve navê heçê dikuje dikuje heçê ku dimîne direve. Cara dinê Xecê davêje Tirkiye hespê xwe dizivire tê. Tê tê li diyarê Manûkiyê êdî pirî ku diweste li wê li zozanekî peya dibe. Peya dibe, dibê Xecê çoka xwe danê ev çike serê xwe me ser çoka te îstirhet kim em ê rabin herin. Serê xwe datine ser çoka Xecê, Xecê dina xwe dê çêlekekî kovî hat, pênc şeş heb conegar pey ne, her conegakî qoçê wana di vî derî de nayê xarê, Conegakî sorê cixikî di navê de ye. Li wî boxê da, li wî da, li wî da, li wî da, li wî da çêlek ji temama stand da pêşiya xwe berê xwe da tekî sîpa. Xecê ka çi ji xwe re şêwrekî çêdike? Ecêba li ser birayê xwe dibêje, li ser Siyahmed dibêje, çi dibêje dilê wî dişewite, digirî. Ku digirî hêsirî wî dikeve ser sûretê Siyahmed, serê xwe bilind dike, Xecê, dibê tu çima digirî? Qey serê min keçel e, dilê te min va tune, lema tu digirî dibê na siya me ew tişt li dilê min de tune. Ê bi mala wisa nîne ka çi ye bêje. Dibê aw çêleka hanê çû, şeş heb conegayê temîz li ser bûn, conegakî cixikî li wî da, li wî da, li wî da, çêlek ji wan stand da pêşiya xwe kete şaxê sîpan çû. Dilê min şewitî ez giriyam, he Xecê got. Ew her şeş conegayê sorê bedew birayê te bûn, ew ê cixikî jî ez im. Bira ehed we'd be heta ez ewî conegayê nekujim, goştê bi te nedime xwarinê ez daweta xwe nekim. Kuro hey hewar, hey medet, were vî yekê neke, wele ew ez e. Li wê derê tîr kevanê xwe hildide, dide pey conega. Xecê jî dide pey Sî Ahmed. Quwatê dikevine şaxê Sîpan, Sî Ahmed bê wele Xecê hat, dibê em ê herin em ê ji hev de enda bin, yan gur hirçê Xecê sî bixwin, yan jî we rêya xwe enda ke em ser heva nabin. Îca hey nîşanekî xwe davêje. Mina ji vira qederekî diçe destmala xwe davêje. Xecê jî hema hey pey top dike diçe. Qederekî diçe kumê xwe davêje, qederê çakêtê xwe xulase pê de diçe. Xecê pey diçe, Siyahmed jî ewan çêlekê ga kovî derdixe tepa sîpan. Derdixe tepa sîpan, firset tê tîne çawa tîrkevarek lê dixe corega dikeve. Ku dikeve eva şûrê xwe davêje qirikê şer jê dike, destê xwe davêje qoçî wî ku stûyê bişkêne, corega stûyê xwe dihejîne, qoçî wî di zikê wî dikeve û çêrmê re davêje. Wextê ku davêje diçe darkekî benîştokê kevnedar hebîye li pişta wî dikeve di zikî wî re davêje wisa pê we asilî dimîne. Xecê jî ew ê eşya wî top dike tê ser cenazê Coneka. Coneka şer jê kiriye xûna wî li wan dera ye digere nagere Siyahme nabîne. Ha wisa diçe diçe ser diyarê û çilmê têne xwedayê nale nala wî ye nale nala wî ye û çilmê de deng jê nayê. Xecê li wê derê kilam davêje ser xwe û Siyahmed nêçîrvanê xwe. Kara wê çi bêje ji re? Xecê digo ga koviya sure mezino. Sure piçûko. Hey mal mîrato çawa ter serê sîpanê xelatê ji hev qetandiye destê zava bûko ax li min li min li min li min li min wahî. Xecê digoga kovyo sure mezino. Astre piçûko. Çawa li serê sîpanê xelatê te ji hev qetandiye destê. Zava bûko. Ax li min, li min, li min, li min, li min, li min, wahî. Xecê digo lo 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 lo. Bebira koyu süremezin o lo lo. Kokê sura şax avêtiye bi qendê bejna min o. Çawa li serê sîpanê xelatê te ji hev qetandiye destê mêr jin o. Ay devlo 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 dem dewran Deng diçe Siyame. Siyame li wê derê ji Xecê re kilamek bêje, kara wê çi bêjî? Siyame digo negrî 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 Xeca min nelobîne. Tu wilo hêsira bi ser sûretê sor gevenda nebarîne. Tu here kilîtê li devê xana leterê bixîne. Xurcekî zêra jê derîne. Here çend top qedek û qutniyê xwe bistîne. Were li serê û çilmê rûnê temam bi serê heva dayîne. Bi ser min de berde ege gihîşte min mijê derîne. Eger negihîşte min ker gûzena ji ber pişta xwe derîne. Bavê jê reş gulîkî xwe biqetîne. Eger ku ew jî negihîşte min here çavê xwe li navê laşikan û milan berazan û kîkan bigerîne. Xortekî bi dilê xwe tê de ji xwe re biecibîne. Belkî Xwedê zuriyetêkî lawa bi we de eger ku navê min Şîrîn e navê min lê dayîne. Li ber bêşîka wî rûnê Beje lorî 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 bihejîne wahî. Xecê digo lo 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 Sî Ehmed Oman şewitiyo wextê ku nalînê te tê. Girînê xeca por ku rica bi xwe tê ilmi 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 wahî. Xecê digo Sî Ehmedo ez ê bidime ser çemê xwe şera Qizil Herîre. Lew ez ê xwe dû çirmê da bi ser te de biavêm qey rihê min ji rihê te nazikê nazelîn pir çêtir e. Devlo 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 dev dewranê way. Nedimê xecê dide ser çavê xwe şera Qizil Herîre. Dibê ya Allah û ya Xwedê. Xecê xwe bi ser Siya Ehmed da davê. Xecê û Siya Ehmed diçine rehmetê. Rehmet li dê û bavê cemaetê. Devlo devlo dem dewran. Wahî. Axirê xêrê bide we.